Tamam mı? Tamam mı? Wekîlê Çapemenî, nûnerê saziyên sivîl û siyasî, kadroyê me yê hemû hêja, ji xêr û xweşî hatin serşeva. Îro 24 Tirmehê roja îmzekirina Peymana Lozanê ye. Ev roja ji bo gelê Kurd, ji bo gelê me rojeke tarî ye. Zatî pankarta me jî wê mesajê dide. Reş û spî derheqê gelê me de wekî Lozan peymana hata îmzekirin ji bo me roja tarî bû. Gelê Kurd jî ser sal e ji bo roja ronayiyê, ji bo azadiya gelê Kurd, ji bo îrada azadiya îradeya gelê Kurd û li Kurdistanê tevkişîna xwe berdewam dike. 24 ê Tirmehê li Lozanê dewletê emperyal di serî de Îngilîz û Fransiya û dewletê din e û dewleta dagirker bi hev re peymanek îmze kir. Nîşana me ya Osmanî berê zaten Kurdistan di parçe bû, paşiya peymanê Kurdistan bû çar parçe. Mêjiyê me bela bû, çandiya me, aboriya me, siyaseta me ev sed sal e parçe bû û ew sed sal e ew parçe bû berdewam. Gelê Kurd sed sal e di wê parçebûnê de di her çar parça li dijî gelê Kurd, li dijî têkoşîna azadiya gelê Kurd komkujî, wek em bên qetlîam, jenosîd û diwênya koçberî pêk hat. Di serî de têk ew peymana Lozanê heta di 1924 de îmze kir, em wan hemû dewletê emperyal û dagirkera tundî şermezar dikin. Gelê Kurd sed sal e li dijî wê peymanê, li dijî parçebûna gelê Kurd Kurdistanê ji holê rake têkoşîna xwe berdewam kir heta îro. Gihîşte merhelekê, ew merhela ew qas zor û zordestî îro li Kurdistana Başûr û li Kurdistana Rojava statuya me ye. Ew statuya ji bo gelê me, ji bo gelê Kurdistanê derfeteke gelek gelek mezin e. Ger herî zêde em ser vê derfetê biskinin, em ê çawa bikin ji bo wekî vê destkeftinê rokê pêş de bi serî bikin wek mayînde bikin. Ji bo wê em serî de banga dewletê emperyal û yê dagirker dikin. Ji bo îrada gelê Kurd nas nekirin, ew peymana îmza kirin ger îro hûn lêborîn li gelê Kurd dixwazin. Em banga hemû dewletê navnetewî dikin, em divên têkoşîna gelê Kurd ji bo mafê xwe yê çarenivîsiyê berdewam e, mil bidine gelê Kurd. Bi taybetî em vana dewleta Tirkiyê dikin, em divên ku ev sed sal e zor, zordestî, komkujî û wekemî jenosîd qet tiştek çareser nekir, vegerin rê aşitî, vegerin rêya demokrasî, îrada gelê Kurd da. Were cem hev du mesela Kurd, Kurdistan bi rêya aşitî û demokrasî em çareser bikin. Ez naxwazim zêde dirêj bikim, du hevalên me yek Serokê Partiya Sosyalîsta Kurdistanê Kek Bayram peyama me yê hevbeş bixwîne, ya du Serokê Partiya Demokratîk Herem Birêz Salih Aydemîr ew jî bixwîne. Kerem bikin. Tamam, cih biguherin baştir. Cih biguherin baştir. Hevalên ezîz, nûnerên çapemeniyê bira ba û ser xêr û xweşî hatin. Em ji bo bûyerekê girîng, bûyerekê dîrokî, bûyerekê sedsalî îro li vir in li hember we re. Peymana Lozanê di dîroka Kurdistanê de ji peymaneke rêzê nine ye. Meriv dikarê bêjê destpêka ev xirabî, felaket, koçberî, qetlîamê sedsalê dawî ye. Ji bo wê yekê jî ev peyman pir girîng e û îsal seranserê Kurdistanê li diasporayê hemî Kurd, hemî alî li ser vê meseleyê mijûl dibin. Hewl didin ku ji vê peymanê ders bigirin. Hewl didin ku ev em bêjin têkçûnê 100 sal berê dubare nebin û tiştê ku 100 sal berê qewimî tiştê xirab 100 sala pêşiya me de dubare nebin û em bikaribin welatekî azad, milletekî azad li ser axa xwe ava bikin. Bi wê hincetê em îro li vir in û hevalên me, partiyên me, hêzên me yên demokratîk me bi hev re daxuyanî bi ra kir. Ez ê niha pêvajoya we pêşkêş bikim û navê wan rêxistinan jî paşê ji we re parve bikim. Îro sedemîn salvegera Peymana Lozanê ye. Navê roja reş a ku rê li ber şer, kuştar û qetlîamên sedsalî li ser gelê Kurd vekir. Ev 100 sal e ku dewletên emperyalîst û kolonyalîst bêyî ku îradeya Kurdan li ber çavan bigirin, li hev kirine û Kurdistanê kirine çar perçe. Peymana Lozanê ya 24ê Simeha 23an ji bo gelê me navê tarîtî, zilma bêdawî, qirkirin û jenosîdan e. Berî her tiştî em Peymana Lozanê ya ku gelê me tê de nayê temsîlkirin û bi îradeya wî tê paşguhkirin û yên ku ev peyman îmza kirine bi cih anîne bi tundî şermezar dikin. Me vê peymanê qebûl nekir û em ê nekin jî. Bi armanca bidestxistina mafê çarenivîsiya neteweyî ya gelê me dê têkoşîna me her berdewam be. Di pêvajoya perçebûna Osmanî de Kemalîstan bi navê biratiya olî daxwaza piştgiriya Kurdan kirin. Diyar kirin ku dewleta bê avakirin wê bibe dewleta hevpar a Tirk û Kurdan û li Lozanê gotin em nûnertiya Tirk û Kurdan bi hev re dikin. Lê piştî îmzakirina Peymana Lozanê hemî sozê xwe bîr kirin wek hûn zanin. Hikûmeta Anqereyê ku bi Peymana Lozanê hebûna xwe bi dinyayê da naskirin, piştî sê mehan 29ê Cotmeha 23an da Komarê îlan kir. Îlankirina Komarê red û înkara li dijî gelê Kurd rewa û resmî kir û ji aliyê dinyayê ve hat pesendkirin. Komara Tirkiyê li ser bingeha monîzm û nîjadperestiyê li ser bingehê Tirkîbiyê hat avakirin. Di anayasaya ku di sala 1924an de hat çêkirin de hebûn, ziman û çanda gelê Kurd hat înkarkirin û her kesê ku li Tirkiyê dijîn wek Tirk hatin pênasekirin. Plana Islahata Şarkê ku di sala 1925an de hat ragihandin bû bingeha rejîmên leşkerî, mufetişên giştî û sîstema rewşa awarte ku wê 100 salekê li Kurdistanê bidome. Bi vê Şark Islahat Planiyê zimanê Kurdî wê gavê bi fermî hat qedexekirin. Ji bo rewşa ji bo ku bigihîşe vê armanca xwe qirkirinên komî plan kir, amade kir. Rejîma Kemalîst ku ji kadroyên Komîteya Îttîhat û Terakkiyê hatî çêkirin, polîtîkaya Tirkkirin û navendîbûnê di qetlîamên di serdema Komarê de jî berdewam kir. Rejîma Kemalîstan serhildan û berxwedanên azadiya neteweyî yên 1021 Qoçgirî a 25 Şêx Seîd, 28 30 Agirî û Zîlan û 38 Dêrsimê qetlîam jî di nav de bi hemî rêbazên hovane qeliqandin, perçiqandin. Siyaseta qirkirina çandî ya li dijî ziman û çanda Kurdî di seranserê sedsalê de hat meşandin. Ev siyaseta nîjadperest 100 sal e ku bi şikl û amûrên cuda wek dîktatoriya dewletê tê meşandin, lê naveroka wî, cewhera wî qet neguheriye heta îro. Ji sala 1950an de doza 49an hûn pê dizanin, piştê darbeya 27ê Gulanê li Siwasê rewşenbîr û siyasetmedarê Kurd hatin girtin û darizandin. Darbeya leşkeriya 1980 12 Îlonê rasterast siyaseta Tirk ji xwe re kirin hedef. Hovîtiya zindana Amedê ya Bêşnoliyê. Qetlîamê salê 1990 û koçberkirina Kurdan li bajarê Kurdan wek nimûne meriv dikare nîşan bide. Îro jî êrîşên li dijî destkeftiyên gelê me yên li Herêma Kurdistanê û Rêveberiya Xweser a Rojava berdewam in. Li Bakurê Kurdistanê bi desteserkirina îradeya gelê me ji bo rêvebiriyên herêmî tayîn tên tayînkirin. Partiyên bi navê Kurdistanî bi gefa girtinê tên dorpêçkirin. Li dijî kadroyên siyasî bênavber operasyon çêdibin, polîtîkaya tecrîdê ya ku hemî yasayan binpê dike tê meşandin. Tevî vê yekê jî tikoşîna azadiya gelê me bênavber berdewam kir û wê heman baweriyê bidomîne. Gelê me, gelê Kurd tevî hemî êrîş û komkujiyan li çar perçeyan tikoşîna xwe ya ji bo azadiya neteweyî îro jî didomînin. Gelê me yê Bakurê Başûrê Kurdistanê ji sala 2005 ve bûye xwediyê statuyekê federal. Li Başûrê Rojavayê Kurdistanê gelê Kurd di riya azadiyê de li ber derfetên girîng in. Em avakirina hikûmeta Herêma Kurdistanê bi awayekî fermî û Rêveberiya Xweser a Rojava di bingehekê federal a de facto de wek destkeftiyê girîng û dîrokî dibînin. Avakirina du herêmên federal ji bo azadiya neteweyî ya gelê me û perçekirina Peymana Lozanê gavên girîng in. Li Rojhilat û Başûrê Kurdistanê jî gelê me di têkoşîna rizgariya neteweyî de mewziyên girîng heta nuha bi dest xistine. Di qonaxa nuha de yekane kilît mifteya azadiya neteweyî ya gelê Kurd, yekîtiya neteweyî ya berfireh, diyalog û hevgirtin e. Em ji bîr nekin ku gelê Kurd di pêvajoya Lozanê de bi giranî ji ber ku nekarî tifaqa neteweyî ava bike winda kir. Ev sedsala 21an em dikarin bi polîtîkayên neteweyî ku dorhêla dostaniyê berfireh dikin û dorhêla dijmin teng dikin bi dest bixin. Siyaseta Kurd bi van polîtîkayên dikare astengiyê li pêşiya azadiya neteweyî derbas bike û derfetan bi kar bîne ku Peymana Lozanê betal bike. Nuha ve em bang li dewletên ku Peymana Lozanê îmza kirine, bi taybetî Brîtanya û Fransa ku di destpêka sedsala borî de rolekê girîng di perçebûna Kurdistanê de lîstin û gelê Kurd bê statû hêştin û Peymana Lozanê ya 21 îmza kirin, dikin ku lêborîna xwe ji gelê me dixwazin û piştgirî bidin têkoşîna me ya ji holê rakirina Peymana Lozanê. Em bang li Neteweyên Yekbûyî, Konseya Ewropayê û Yekîtiya Ewropayê û saziyên din ên navnetewî jî dikin ku piştgiriyê bidin têkoşîna gelê me ya diyarkirina çareseriya xwe ya neteweyî û pûçkirina Peymana Lozanê. Gelê Kurd dixwaze sedsala bê de, sedsala dahatû de bi gelên herêmê re, bi taybetî jî bi gelê Tirk, Fars û Ereb re li ser esasê hiqûqa wekheviyê re bijî. Gelê Kurd ji bo afirandina şert û mercên jiyaneke muşterek, ji bo naskirina welat, nasnama xwe ya neteweyî li ser bingeha statuya siyasî û erdnîgariya ya wekhev tê dikoşe. Banga me ji dewleta Tirkiyê dida jî wiha ye, Bi sedan sal e gotinên wek Me bi hev re komarê ava kir. Kurd û Tirk di du hêmanên komarê ne, em birayên hezarsalî ne û wekî din tên dubarekirin. Li şûna van gotinan divê pêwîstiyên hiqûqa biratiyê bêne cîhkirin. Li şûna siyaseta şer û înkarê divê ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd bi riyên aştiyane û demokratîk gav bên avêtin. Di makezagona nû de Hebûna gelê Kurd û mafê milî yên ku ji netewebûnê derdikevin bi awayekî fermî bê naskirin. Mafê gelê Kurd e ku li welatê xwe li Kurdistanê bi azadî û bi rûmet bijî û ev jî şertê aştî û aramiya herêmê ye. Spas dikim hevalno ji bo guhdariya we. Yên îmzekar jî ev in, ZDQB. Hereketa Azadî, Kongreya Civaka Demokratîk DTP, Partiya Azadî, Partiya Çep a Kesk, Partiya Demokrata Kurdistan Tirkiye, Partiya Demokratîk a Herêman, Partiya Demokratîk a Gelan, Partiya Însan û Azadî, Partiya Komûnîst a Kurdistan, Partiya Sosyalîst a Kurdistan, Platforma Jinên Kurd, Komeleya Şêx Seîd. Ya ji hûn xêr hatin gelek spas dikim mala ava. Hûn cî biguherin. Hadi kengî bike. Taybet ji bona gelê Kurd û ji bona gelê bindest peymana Lozanê peymana hemberê van gelan peymana şer e. Vê sedsal aslında çawa hemberê gelê Kurd, çawa hemberê gelê bindest şer berdewam kir me hemû dît. Lê belê hemû hemberê van polîtîkayên şer gelê Kurd her tim ji bona azadiya xwe, ji bona demokrasiyê, ji bona wekheviyê tekoşîna xwe mezin kir û mezintir jî ew ê bike. Em jî ser navê Îtîfaqa Kurdistanî em ê bi peymana xwe na ji bona Lozanê em ê çirkiyê bixwînin. Bugün Lozan Antlaşması'nın 100. yılı. Kürt halkı için 100 yıldır devam eden süreç, inkar ve katliamların yolunu açan kara günün adı Lozan Antlaşması. Emperyalist devletler ile sömürgecilerin aralarında uzlaşarak Kürdistan'ı halk, Kürdistan'ı halk, halkımızın iradesi sayıp bölge parçalamalarının üzerinden 100 yıl geçti. 24 Temmuz 1973 Lozan Antlaşması halkımız için karanlığın sonu gelmeyen baskı, soykırım ve zulümlerin adıdır. Öncelikle halkımızın teslim edilmediği ve iradesinin yok sayıldığı Lozan Antlaşması'nı ve bu antlaşmayı imzalayıp uygulayanları şiddetle kınıyoruz. Antlaşmayı kabul etmedik, etmeyeceğiz. Halkımız ulusal kendi kaderini tayin hakkını gerçekleştirme hedefiyle Lozan Antlaşması'nın aşılması için mücadelemizi devam edeceğiz. Osmanlı İmparatorluğu'nun dağılma sürecinde din kardeşliği adına Türklerin desteğini isteyen, kurulacak devletin Türklerin ve Kürtlerin ortak devleti olacağını söyleyen, Lozan'da Türkleri ve Kürtleri temsil ettiğini ifade eden Kemalistler, Lozan Anlaşması'nın imzalanmasından hemen sonra bütün sözlerini unuttular. 24 Temmuz 1923 Lozan Antlaşması'yla varlığının resmen tanınmasını sağlayan Ankara hükümeti 3 ay sonra 29 Ekim 1923'te Cumhuriyeti ilan etti. Cumhuriyetin ilanı Türk karşı, halklarına karşı red ve inkarı yasallaştırmak, resmileştirmektir. Türkiye Cumhuriyeti üzerinde kurulduğu coğrafyanın çok uluslu, çok kültürlü, çok dinli yapısı yok sayılarak Türklük temelinde tekçi ve ırkçı bir temelde 1924 yılında yapılan anayasa Türk halkının varlığını, dilini ve kültürünü inkar eden, Türkiye'de yaşayan herkesi Türk sayan bir vatandaşlık kavramını getirdi. 1925 yılında ilan edilen Şark Islahat Planı ise Kürdistan'da 100 yıl devam edecek askeri rejimlerin, umumi müfettişliklerin, OHAL sisteminin temelini oluşturuyordu. Türk dilini resmen yasakladı, Kürdistan'ı Kürtsüzleştirme hedefini önüne koydu. Bu amacını gerçekleştirmek için toplu kıyımlar planladı. İttihat-ı Terakki'den gelen kadrolardan oluşan Kemalist rejim, Osmanlı'nın 1850'lerde başlattığı ve katliamlar eşliğinde sürdürdüğü Türkleştirme, merkezileştirme siyasetini Cumhuriyet döneminde de sürdürdü. Kemalist rejim 1921 Koçgiri, 1925 Şehzayî, 1928 Ağrı, Zilan, 1938 Dersim, Ulusal Özgürlük Başkaldırı ve direnişlerini katliamlar dahil her türlü yöntem kullanarak bastırdı. Kürt dili ve kültürüne karşı 100 yıl devam eden bir kültürel soykırım politikası uygulandı. Bu ırkçı, tek tipleştirme siyaseti devlet stratejisi olarak 100 yıl boyunca farklı biçimler ve araçlar kullanarak sürdürülmüş ama özü değişmemiştir. Söz konusu Kürt karşıtı siyaset 1959'da 49'ların tutuklanması, 27 Mayıs darbesi sonrası Kürt aydın siyasetçi ve aşiret liderlerinin Sivas'ta kampa alınıp yargılanmaları, Kürt siyasetini doğrudan hedef alan 1980 askeri darbesi, Diyarbakır 5 nolu'da gerçekleştirilen vahşet, 1990'lardaki katliamlar ve milyonlarca Kürt'ün köyü, kasabası yakılarak kentlere zorla sürdürülmesi şeklinde günümüze kadar devam etmiştir. Bugün de Kürdistan bölgesi ile özel Rojava'da halkımızın kazanımlarına karşı saldırılar devam ediyor. Kuzey Kürdistan'da halkımızın iradesi gasp edilerek yerel yönetimlere kayyımlar atanıyor, Kürdistan partileri kapatılma tehdidiyle kıskaca alınıyor, siyasi kadrolara karşı kesintisiz operasyonlar sürdürülüyor, her türlü hukuku hiçe sayan katı bir tecrit politikası uygulanıyor. Buna karşı halkımızın ulusal özgürlük mücadelesi de kesintisiz devam etti. Bundan sonra da aynı kararlılıkla devam edecektir. Halkımız dört parçada ulusal özgürlük mücadelesini bütün saldırı ve katliamlara rağmen aralıksız sürdürdü, sürdürüyor. Kürdistan'ın güney parçasında halkımız 2005 yılından bu yana federal bir statüye kavuşmuş durumdadır. Kürdistan'ın güneybatısında Kürt halkı özgürlük yolunda önemli fırsatların eşiğinde bulunuyor. Bizler Kürdistan bölgesel yönetiminin resmen ve özel Rojava yönetiminin fiilen federal yapıda kurulmasını çok önemli kazanımlar olarak görüyoruz. İki federal yönetimin kurulması halkımızın ulusal özgürlüğü ve Lozan 1973 Antlaşması'nın aşılması hedefinde önemli hamlelerdir. Doğu ve Kuzey Kürdistan'da da halkımız ulusal kurtuluş mücadelesinde önemli mevziler kazandı. Gelinen aşamada Kürt halkı için ulusal özgürlüğün biricik anahtarı geniş kapsamlı bir ulusal birlik, diyalog ve dayanışmadır. Unutmayalım ki Kürt halkı 100 yıl önce esas olarak ulusal ittifak kurmadığı için Lozan Sözleşmesi'nde kaybettiler. Yaşadığımız 21. yüzyılı ulusal ittifakı kuran, dost halkasını genişletip düşman halkasını daraltan politikalarla kazanabiliriz. Bu politikalarla Kürt siyaseti ulusal özgürlüğün önündeki engelleri aşıp fırsatları kullanabilir ve Lozan Antlaşması'nı hükümsüz kılabiliriz. Geçen yüzyılın başında Kürdistan'ın ikinci defa parçalanıp Kürt halkının statüsüz bırakılmasında önemli rol oynayan ve Lozan 1923 Antlaşması'nı imzalayan başta Britanya ve Fransa olmak üzere imzacı devletleri halkımızdan özür dilemeye ve Lozan'ı aşma mücadelesinde destek olmaya çağırıyor. Birleşmiş Milletler ve Avrupa Konseyi'ni, Avrupa Birliği'ni ve diğer uluslararası kurumları halkımızın kendi kaderini tayin etme ve Lozan cenderesini aşma mücadelesine destek vermeye çağırıyor. Kürt halkı önümüzdeki yüzyılı başta Türk, Fars, Arap halkları olmak üzere bölge halklarıyla her alanda eşitlik hukuku temelinde birlikte yaşamak istiyor. Red ve inkar sürdürerek değil, ülkesiyle, ulusal kimliğiyle tanınarak ve eşit siyasi coğrafik statüye dayalı zeminde birlikte yaşam koşullarının yaratılması için mücadele veriyor. Türkiye Devleti'ne çağrımız şudur. 100 yıldır tekrarlanan Cumhuriyeti birlikte kurduk. Kürtler ve Türkler Cumhuriyet'in iki kurucu unsurudur. 1000 yıllık kardeşiz ve benzeri söylemlerin yerine kardeşlik hukukunun gereği yapılsın. Savaş ve inkar siyaseti yerine Kürt meselesinin barışçıl ve demokratik çözümü için adımlar atılsın. Yapılacak yeni bir anayasa ile Kürt halkının varlığı ve ulusal olmaktan kaynaklanan hakları resmen tanınsın. Kürt halkının kendi ülkesi Kürdistan'da özgür ve onurlu bir şekilde yaşama hakkı vardır ve bu bölge barışı için istikrarın da koşuludur. Metne imza atan partiler ve kurumlar Azadi. Azadî Partisi, DDKD, Demokratik Bölgeler Partisi, Demokratik Toplum Kongresi, Halkların Demokratik Partisi, İnsan ve Özgürlük Partisi, Kürdistan Demokrat Partisi Türkiye, Kürdistan Komünist Partisi, Kürdistan Sosyalist Partisi, Yeşil Sol Parti, Birleşik Kürt Kadın Platformu, Şêx Seîd.